Bibûneya ji navbirina rêxistina Daişê, Grupa Kar ji bo Filistînên Sûriyê ragihand ku wan kuştina 145 penaberên Filistînî li ser destê çekdarên Daişê li kampa Yermûk tomar kirine. Grupa Kar ji bo Filistînên Sûriyê ragihand ku ew 145 penaberên Filistînî di dema navbera Nîsana 2015 heta 18 Nîsana 2018 hatine kuştin ku di wî demî de çekdarên Daişê kampa El Yermûk kontrol dikirin. Raporta navborî eşkere kir ku ew 145 penaberê ku hatine kuştin, 67 kes ji wan beguleyan hatine kuştin û 24 beguleyên sekvanan hatine kuştin û 22 ji ber dorpêçê û kêmbûna pîdawîstiyên tenduristî jiyana xwe ji dest dan û 18 kes ji ber tûbaranê û jiyana xwe ji dest dan û 9 kes hatine sêdarkirin û 2 kes hatine terorkirin û yek di dema encama teqînekî de jiyana xwe ji dest da û yek hate sûtandin û yek diyar nebû û çawa jiyana xwe ji dest daye. Beriya niha jî Grupa Navborî ragihand bû ku 3920 penaberên Filistînê li Sûriyê di 7 salên şoreşê de jiyana xwe ji dest dan ku di nav wan de 478 jin hebûn. Her wiha bi sedan ji wan di zîndanên rejîma Esed de ji ber eşkenceyê jiyana xwe ji dest dan û hîn bi sedan windan e û kes çarenivîsa wan nizane.